Êvar baş temaşevanên delal. Êvar baş hezkirin çand û kultura gelê Kurd. Êvar baş Kurdên Anatoliyê. Silav û rêz ji bo we giştikan re. Bi xêr hatin ser weşana Çarpal Medyayê û bernama min Deng û Rengê Anatoliyê. Di destpêkê de ma îda we ya bawermendên misilman ya qurbanê bimbarek be. Hûn giştik pirî de bibînin. Tê me destên mezin a çavên biçûka jî baş dikin ma hûn pirî de bibînin. Ya din ez dixwazim di vê şênahiya îda qurbanê de tiştekî din hûnim ziman. Îro destpêkirina qirkirina 8000 Kurdên me yên Barzan e. Em ez wan jî bi bîr tînim ma serê gelê Kurd sax be. Bernama min dîsa du bêş in. Ez ê di bêşa yekê de yanî di bölüma yekê de behsa eşîra Celeka bikim ji dîrokê de qurt qurt teng tişta bêjim. Bêşa dudiyo jî mêvanekî min heye mamosta û stranbêj birêz Hemo Celikan li ba me be. Ez ê bi mêvanê xwe re li ser rewşa zimanê dayikê li Danimarka û muzîka modern ew çê dikî em ê sohbet bikin. Ez ê bipirsim ew jî ji me re bersiva bide hûn jê bawerim pê kêfxweş bin. Hemû ji me re strana bêje hûn ê ji me re hûn ê me guhdar bikin kêfxweşîkê em ê tev hev bi sihetikê li mala we bin hûn ê li ba me bin. Ez na dixwazim hemû ji me re stranekê bêje. Kerem kekekê hemû. Spas. Lile vende, lile vende, son harime bi sonde, mali döne dehilke keve, nadım talok puririnde. Dane hurim hava sedefe Ore fincanayl serrefe Leve sür sreti spi Hava hennare ser berfe. Ile vende, ile vende Son harime bi sonde Mali ne dil ke kava Nadım talak puririnde. Lile vende, lile vende Sunna ve sunde. Mali ne dil ke kava Nadım talak puririnde Sivka sürel talaki دستی ناره اکبالی پوری شتل بسکه کجی شکی جیراب گلکی. لیله ونده لیله ونده son harime به sonde mali ne dil keva Nodım talok puririnde. Her bijî her bijî hemû mala te ava spas. Spasiya dikim mamosta. Temaşevanan ezîz ez ê na ji we re di bêşa yekemîn de behsa eşîra Celeka bikim di dîrokê de yanî di tarîxa de teng tiştê biçûk hûnim ziman. Eşîra Celeka li Anadoliyê di nav Konfederasyona Reşiyo de ye xewek reşî qebûl dikin dibînin. Di dîrokê de di tarîxê de ji bo eşîreta Reşiyê pir informasyon hene. Hatiye di kitaba de hatiye nivîsandin ku eşîra Celeka berê di nav Konfederasyona Eşîra Bota de bûye li Botanê xwe wek eşîra Hewarka ya ji Xerka qebûl dikirine. Dînê wan jî Êzdî bûne. Dema sedsala dew çara de yanî 1300 şûn de. Şer hate kirin li Kurdistanê êrişî Kurdistana Kurdan kirin ek çêdibe. Şer gelek mezin dibe, dijwar dibe, eşîra Cêlika belav dibe. Eşîra Cêlika belav bû bi şinda dibe çand parçe, yek parçek ji wan tere li Hesenkêfê, li Heskêfê beşdarê Konfederasyona Mîrîtiya Heskêfê dibe. Yanî Hesenkêf Mîrlî teva wan dibe. Di Şerefnamê de, Şerefxan di Şerefnamê de dema behsa eşîrên di nav Mîrîtiya Hesenkêfê de, Heskêfê de behs dike, navê Cilikoyê jî derbas dibe. Bêşek jî berva Serhatê tere, li Serhatê, Serhat hûn dizanin li Kurdistanê heremek e, bêşek jî berva Şengalê tere. Êzdî ne berva Şengalê diçin. Dema eşîreta Celka teve Mîrlixa Hesenkîfê bû, Demekê bi şûnda Hesenkîf, Mîrlixa Hesenkîf belav dibe, di vê belavbûnê de Celîkî bereyê xwe didin Samsûrê yanê Adiyamanê, tên li dor aliyê Adiyamanê teve eşîra bê reşan dibin. Ji wê demê de heta îro xwe wek reşî dibînin, li Anatolê jî reşî ne. Osmanî demek sal derbas dibin, sedsal derbas dibe, Osmanî di sedsala deh û şeşa de ji 1600 şûnda belavkirina fermana belavkirina reşo dide li dor aliyê Adiyaman Malatiyê yên me jî di nav de eşîr belav dibe koçber û surgun dibin terin Islahiyê Entabê Islahiyê çiyayê Kurmanc Efrîna îro li dor aliyê Reqa li wa derna pezê xwe diçêrînin mecbûr dimin li wa derna bijîn. Paşê demekê bi şûnda ew ciyê berjêr hatina wan ji bo pez nerehet e. Germ e, gelek pirş çêdibin di keriyên pez de bi eşîrên Eraba ve ji bo çêrê şer bev çûn şer çêdibe. Vana bi zorê û bi îknayê û bi zordariya Osmaniya hemberî we derten xerace didin berva Bakur vedigerin tên li dor aliyê Islahiyê dor aliyê Entabê gunda ava dikin. Yani nîv gund nîv goçberî gunda ava dikin. Ez na dixwazim ji van gotinên dîrokê bi şûnda ji we re niha di nav wê deme de heta îro çi qas gund di nav Entabê û Meraşê û Osmaniyê û wan aliyê Kurdistanê, sinirê Kurdistanê û Anadoliyê de hatine ava kirin, behsa wan gundana bikim, navê wan bînim ser ziman. Karahöyük Külhişê ye, girêdayiyê Pazarçıqê ye, Gözlühöyükê ye, Kemaza, Toplame, Karahöyük Gedika, Qirişqal, Hoyika Mestan, Seqeratê ye, Balıqalanê ye, Tivikayê ye, wekî din Selef Şiriyê ye, navê xwe yê nav kurmanca me de wek tê zanîn Örtülü, Kurdikayê heye yanî Gedîk, Komirayê heye gundekî meşhûr e, Qetrancî heye ew jî gundekî gelek kevn e, gunde Torina ye, Yaylaçixê heye, va gundana piranî va gundana girêdayê Nûrdaxê ne çunkî di salên dawiyê de bajar sinire bajara tên gorin, bajar mezin dibin, gund ji wî bajarî hey dinin gire didin bajarekî din ji bo wê ez gund girêdayê kîjan bajarî ez wê nabîm ez navê gunda dibêjim. Mesela li merkeza Meraşê gunde Ekberoğlu'yê ye ew ji wek gunde Celika tê nasîn. Li Türkoğlu'yê, Türkoğlu bajaroka girêdayê Meraşê ye. Gunde Çeqali, gunde Hecî Bebek, gunde Çûlû. Li bajara Osmanî gunde Kirmitli, gunde Hemîta. Hemîte ew ji gunde Celikan e. Tabî niha gunde ava bûne nîv goçber nîv gundî ne lê gelek pezê ye çêrandina pez zozan yanî yayla lazim in. Vana berê xwe didin zozanên Sêwasê li Gurunê li Qangalê li dor aliyê wan cîhana zozana peyda dikin terin kerî xwe wirda dajon dema diçûn tên bi rê de. Çend malbat dimen û gunda ava dikin. Ji wa gundana ez çenda bibînim ziman mesela li Elbîstanê girêdayê Elbîstanê me heta na sê gund tespît kirine Keçe Maxara, Qara Maxara yek ji gundê Qalay Cige vana yek ji wa gundene ne dema çûyîn hatine li wir mane westiyane gayê xwe westiyane pezê xwe westiyo li wir gund ava kirine. Mesela li Avşînê jî Doquztayî yanê gundê meşhûr navê xwe meşhûr Kerewîn û Söğüt Deresi ye. Söğüt Deresi zozana Kerewînê bîye paşê salên paşê de wek statû gund hatiye dayîn bîye gund. Mesela li Malatya Doğanşehirê li li Sur girêdayî Surgiyê gundê Sawaqlê ye ew ji gundê yek ji eşîrê me ye. Mezine me işte demekê bi şunda bi kerîn pez terin dor aliyê Islahiyê û zozanên Sîwasê di wir de buhar avîne li wa derba derbas dikin gunda ava dikin zivistanê ji ber digerin germê germiyana xwe germiyana wan jî dor aliyê Islahiyê Islahiye wa dernane Entabê ew ê wira xweşike germ e lê demekê bi şunda li Gurun û Sîwasê yê din çûyîn hatin zehmet dibe li wa derna ji gund tên avakirin kesin û malbatin li wan derna dimên mesela li wa derkê jî Bektaşiyo Kevinê ye yanê Celika, Qara Dorux, Dûrme Pinar, Çatqera, Böwrü Delîk, Güneş li Güneş Etmanî û Celikî tevev dijîn Yaz Yurdu gundê Îhsaniyê li wir jî teng Tirkê ne. Gunde Sîwas vana gunde gunde Celikan Gürünê ne gunde Qanqale jî Avşar Ören, Hewz û Qawaxa li Avşar Ören û Hewzê Celikiyê me bi Tirka ve tevev dijîn bê pirs heta na jî pirs derneketine li wê derkê tevev dijîn. Lê asîmîlasyon gelek pêş de çûye Kurdên me wê derkê kurikê xwe zarokê xwe kurmancî yê din deng nakin mixabin ew jî êşeka gelek mezin e. Li Başûrê Kurdistanê ez dixwazim ser dîrokê kitab çend kitaba wînim ziman. Li Başûrê Kurdistanê Doktor Yasîn Serdestî di lêkolîkê de behsa Konfederasyona Eşîra Celaliya dike. Celalî îsyanları heye di dîrokê de behsa wan dike ewna li Serhatê ne. Di wir de wexta behsa lîsta eşîra Celaliyê dinivîsîne di wir de qala Celikî jî dike. Yanî em ê li wir jî hene ew dema ji belav bûn ji başûr berjûr çûn Serhatê ew Celal teve Konfederasyona Celalî bûne li wê derke mane gund ava kine. Weng tê zanîn di sala 1980 1990 de Kurdên dor aliyê Serhatê Celikê me ji di nav de terin Sovyetê ji bo êrişên Ermenî û pirsa dîndariyê û bawermendiya înanca wan a Êzdîtiyê goş dikin terin Sovyeta berê teve eşîrên dir dibin li wê derkê dijîn yên nikanin ye li Serhadê nikanin herin Sovyetê bêşek ji wan vedigere tere Şengalê niha li derkê sê gunda Celikayê ne li Başûr Kurdistana Başûr yên din jî li Serhadê dimênên teve eşîrên din ên kurmancên Sunî dimên asîmîle dibin misilman. Ew jî li wir weng dibin misilman. Îro li Başûrê Kurdistanê min got sê gund hene ewna Êzdî ne. Ewna Êzdî ne. Li dervayî van agahdariyana Selîm Temo di pirtûka xwe ya Xorasan Kürtleri de Selîm Temo nizanim baş xuya nake Selîm Temo di Xorasan Kürtleri de dema behsa Kurdên li Xorasanê dike Konfederasyona Qaraçurlu heye. Di wir de behsa Celikyo jî dike. Gelek gelek gunda jî navê gunda jî dinivîsîne dibê li wa gundana gundê Celikî hene gundên Celikî û ten eşîre din tevev dijin jî hene ji daha zêdetir navê gund nivîsandine. Dervayî wan dema em beng berva Anadoliyê warin dema Osmani di 1800 de dixwazin Kurda di bin kontrola xwe kin di salên dawî sedsala heştê bi şunda kurmanca belav bikin fermana derdixin. bi lîstik û talanê Kurdê me ji Kurdistanê derdixin, celîkiyê me ber bi Anatoliyê tên. Zaten hatina çûyîna Îstanbulê di ser Anatoliyê re keriyê pez birin wanîne. Li wê derkê Kurdên me li ser rê, Kurdên me celîkî li ser rê eşîrên me yên din ên gund ava kirinî çend malbat li Qirşêrê dimin, çend malbat li Yozgatê dimin. Yani malbatê me wek meriv bê rişandin e. Li Qirşêrê hene, li Yozgatê hene, li Anqere Elma Daxî hene, li Qiriqele gundê Celika hene. Wana di riya goçberiyê de ewna belav bûne hatine. Yek jî ji Adenê Kurdên me yê Celikî ji ter Toros re derbas dibin terin Alanya. Terin Alanya li Alanya gundekî ava dikin. Navê wî gundî di dîroka Osmanî de gunde Kurda ye. Yani Kürtler Köyü. Lê demekê şinda Tirk navê Kurda qedexe dikin, navê wî gundî dikin Türkler Köyü. Tê zanîn ya jî çend kes dizanin ew vezîrê Tirkayî dervayî yê derva ew ji wî gundî ye, ew Kurdê Celikî ye ji wî gundî ye lê asîmîle bûye ewna naxe wek Tirk dibêjin. Înformasyoneke din heye li Kastamonu Dadayê Celikî hene, li Samsunê sê gundê Celika hene. Me ew xebera bîst lê me nikanî em têkilî dînin em bi wan re ma kontaxa me çêbe. Dervayî wan li herema me nav gundên Kurdên dor aliyê Golê Xwê gundê Celika hene. Gundê Celika Qirqpinar, gundê Celika Yeşilyurt, gundê Celika Hesar sê gund in. Vana eşîreta me dema hatin Anatoliyê va gundana ava kirine li va derna mane. Na jî hîn ew gundana zîndî ne, gelek însana me jî li wir dijîn. Ji wan gundana jî gelek însana me goçberiya duyemîn da salên hefteyî şinda dev dana Ewropa, hatine na li Ewropa dijîn. Li Canbêgê jî gundê Kutugayê ye. Li gundê Kutuga jî malbatên Celikî gelek in, meriv dikane bêje li wî gundî nîvî gund malbatê Celikê ne. Dervayî wê li gundê Încovê, Încov gundekî gelek mezin e, malbat tin hene, de 15 malbatên me Celikê hene, wana ji gundê Kutuga veqetiyana çûna li Încovê cî girtine, na li Încovê dijîn, xe jî wek Celikî nas dikin. Ez dixwazim işte bi qurtayî di bernameka da veng çûk da ez dixwazim viqes agahdariya ser dîrok û gundên me yên Celika ji we re hûnim ziman. Ez ê nabêjim hemû tu ji me re straneke bêjî em tengê ma dile me şa be. Kerem bike. Bakî wî ne bilorîne, berfê çiya bihelîne, destê wan adimenegîne, bi zirêgê wir ji me re mîne. Mere, mere, kezê mere, pîşiya te ket herb û şer e, te ne deng e, ne xeber e, şunda berva min vegere. Mere, mere, lê lê, kezê mere, pîşiya te ket herb û şer e, te ne deng e, ne xeber e, şunda berva min vegere. Mala te bi desta neqişan, tûlik perde ser kişan. Mal şewtiyayî pismamî zalim, cikera qelem ser kişan. Mere, mere, kezê mere, Pîşya te ket herb û şer e, te ne deng e ne xewer e. Şinda berva min vegere, mere mere lê lê kezê mere. Pîşya te ket herb û şer e, te ne deng e ne xewer e. Şinda berva min vegere. Bakî sare diqefilînê, pelkê darê diweşînê, pisangê berfê dibarînê, kêz hatiye dev bi xûnê. Mere mere kezê mere, pêşiya te ket herb û şer e, te ne deng e ne xewer e, şinda berva min vegere. Mere mere lê lê kezê mere, pêşiya te ket herb û şer e, te ne deng e ne xewer e, şinda berva min vegere. Mala te ava Hemo can. Hemo Spas Celîl, mamoste. Tu bi xêr hatî bernama min, ser serê ser çava te teklîfa me qebûl kir, te em dilê me neşkenan, tu bûyî mêvanê me, her bijî mala te ava, tu carek din bi xêr hatî. Xêr selamet mamoste. Tu dikarî ji me re qala xwe bikî, hemû Celikan kî ye, çima paşnavê te Celikan e, ji me re cikê xurtayî behs bikî. Tabii ki ez siftê cejnê Müslümana pîroz dikim îro. Navî min Hemo Açî ye. Ez sal 1970 niha li Danîmarka hatime dinê. Lakê Mistefayê Hemkê me û xweyçê malê Heskî Nîb. Navê Cêliko jî veng bû. Aslında ew tengê tişkî tuhaf bû. Tek demêk min strana xwe siftê lê levendê derxist. Hîn hevalî min min re wê deqê poşiyê hîn parve bikê got em çim parve bikinî kekê te tu parve kî navî te çi ye hemû min got hemû binivîsine bes e yanî hemû du tu got veng na hemû te mecbûr tişkî din jî poşê bikî huneriyê navê huneriyê tu mecbûr bikî veng jî got tu ji ku tê malbatê te çi ye îşte min got nizanim got gundî te nî Celko ye min got erê Celko ye. Got em Celko bikin mîna ya din e hunermend e ji xelk wana duyêne xelkan. İşte veng çû yanî. Veng çû navê te navê eşîrê xwe navê gundê xwe wek paşnav qebûl kir tu bûyî hemû Celikan. Ez jî wer bû yek jî kilamek ez dixwînim jî yani min şîvê devokî Celkan dixwînim ez bo wê niha jî qebûl dikim ez sifte bi min jî tengî min got me ecele nekir. Bi xeber got yani. Aha, ê baş e. Hemû can meraqa te ya muzîkê kîngê çin dest pê kir? Tu veng bûyî stranbêj muzîkwan? Aslında ez piçûkê şeş bûm, heft salî bûm wê demê işte medrese û qile vidarê donî me me yani bilûr lê dixist. Yani gî veng sirê da dîzmîş dikirin kurka giyo bilûra xwe lê dixist ser notê tiştê vîsî. Wîna da min heq dikir min pêş yani giyo min hema çözmüş dikirin notekî çözmüş dikirin min lê dixist. Heysa veng zêde dibû ji şiva teva hevala bûnî. Hevala va wê demê îmkanê vidarê danî merqê bajarê Elbastonê îmkanê xwe hebûn qursa tembûra derket me got em yani baleme bêvîsînî hewîs ke got baleme jî îno pir populer bû yani me lê xist me teva dest bi işte qursa baleme kir. Ve şiva zaten hêdî hêdî min aşqa min firiyo ser meyê zurnê çi wetiye pêş çavê min got ez hewîsê xwe yani ew nekim ez Yani te tu enstrüman niştin te tu li giyo dixî. Yani aşağı yukarı ez veng bim yani. Yani enstrümanê bi nefes, enstrümanê bi têl, enstrümanê wan hemû bi kar tînî hemû saksofon, klarnet, gitar, işte en son tar poşê bi cello mam. Dengê çelo pir tere xweşê min. Mîna meyê tengê tê îmkana xe gorê meyê hîn pirin zêde ne. Ser ez tengê ser vê dostî me yani. Ê baş e. Baş e. Hemo can tu niha wek hemû atçi tu li Danimarka mamosteyî. Tu mamostetî dikî, tu mamoste çi yî? Mamoste çi yî? Tu branşa te çi ye? Ez dime yani ben pêşiya de ser de mamoste mînak yek terin sıfır de heta yani işte 10. sınıfê heta wê çoğe yani min ew xwendu li ser wê xwendu paşê min branşa xwe mezin kir ez niha konsulentim vê re duyne Yani işte mina danışman işte ister mina vira döne belki Türkiye döne müfettişe ten sınıfa da me meskin hem malim meskin zaroka kırka meskin durum için problem dikuda hena yani perspektifek wana meskin ame wana ra düvini bu ve işimini tengi farkliyet ez ni mamosteki yani normal mamoste neydi. Non. Baş e. Baş e. Ji bo wê ji bo wê ez dixwazim ten pirsekê bikim. Tu li Danimarka dijî, li Danimarka ji dayik bûyî, li Danimarka dijî, li Danimarka Kurdên Anatolî navîn jî tê zanîn pir in. Yani maşallah li her derkê hene. Tu wek mamoste ya jî pisporekî ya jî zanekî di dibistana de kar dikî, rewşe kurikê me, zarokê me çing e, gencê me, ciwanên me çing e yanê di sosyal medya de gelek kes resma bela dikin keçika min, lawê min teva kir, teva kir ema çend in, çend prosent e. Kurdê me Anatoliyê li Danimarkê dixwînin, naxwînin, rewşa xwe çi ye? Wala biyê min ez jî potansiyela pir doyîn me yani Kurdê me Anatoliyên navîne ku zarokê xwe kurkê xwe giyê dixwîne ye îmkana xwe heye hûn zatin dak bavê pişt derdikevine xwendin didine Yani Danimarka du tiş rîskê xwe hene. Ya mesela yani hem rîskê xwe hem îmkana xwe pirin. Yek nikonî yek işte dak bavê xwe mes nekirin ser dersê wana mes nekirin naçe terê tabii ki wek din jî kita destek da çend dua ma be tê yani kurkî da tê de heye tune ye herbîn yani ya du jî dixwîne ya du jî Ew îmkanên mamoste Danimarkê pir serxane pir îmkanı didine pedagog jî mamoste jî yani îmkan pir in li vi derê ez bi xeter mês dikim yani pir uğraşmış döne kurkara ez nizam yê sistemî Türkiye pir nizam yê Ewropayê yani yê Danimarka ez pir dizanim pir uğraşmış döne yani Tabii yani va yani temaka pirê kûr e ez nikarim vê evkê de demî quta em qala her tişkî bikinî bi min xweş e yani bi min ya berxe didine yani Kurdê me yani ye eşiretê me yan jî gundê Anatoliya Navîn yek wetîn vira yan jî heftî pêl ve tabii du sê generasyon derbas bûn bo wê jî pir tiştî çêbû yani pir tiştî çêbû pir tiştî tabii kî wenda bû yani ew jî heye. Tiştê wenda bûn jî hene mixabin erê. Mamoste ez ji te ekê bipirskim rewşa zimanê dayikê yani ana dîl li Danimarkê di nav Kurda Anatoliyê de çing e yani işte mesela hevalê me Kurdistanê Kurdên me Anatoliyê li Ewropa dibînin gelek kêfxweş dibin dibên kurmancî xwe dem dikin. Kelime me Tirkî hene lê kurmancî xwe dem dikin. Yani rewşê çing e? Yani ez bi xwe jî wengim ez terim gund ez tengî şox dibim yani veng şox dibim işte 15 saliyê kurkê 15 salî berjêr kesî kurmancî dem dike tine va du izin sê izinin terme ez bi xwe bi xwe bêm hevalar bêm ya va çim derek veng newê yani mere xwediyê zimanî xwe dere sîstemê tengî em ê tengî asimile kirin li vira nîwenge li vira mesela zimanekî me heye ya zimanê dayikê cî gotina ya heftî pêl ve 1970 pêl ve ya têne bira yani malbatê kurkê xere dem dikine Tirkî nî mecbûriyê yani sebebê Tirkî tengî bîr bîye li vidarê ye terne işte mesela em her nîvandarî em her Hollanda em her İsviçre yan jî derka din Ewropê kurkê me mecbûr dimene zimanî Kurdî dem dikine yani. Ya İngilizce denkin. Ew jî hem kune tabii bana rê qola ya Kurdiye em boy ve qazamış dikin em boy ve yani kurkê xel li vidarê qazamış dikin işte tabii yani Türkiye jî zor e yani yek veng tabii Türkiye efsandı didin dün tamam ma ez wanı jî anlamıştık me ya bixwazin ma meslekê xwe hevin ma ma li vidare zû zimên bêvsin Kurdî yani Îlakî Kurdî ma den nekin qeydekî weng tune ma kurmancî jî den kin kurmancî xey jî den kin tabî hêlkê de jî va tiştî ki derdikeve televizyon bûne der yani medya tümî bûye tirkî yani problem pirin yani wê axê de yani. Probleme ji bo kurika zaroka asîmîle bikin medya eka xwe pir e tesîra xwe pir e Gerek malbat wê bi sınır bikin ew jî zehmet e. Yani, yani zehmet e. Yani ew tengê aktif be. Ez li yani ez dixwazim ekê bipirsim. Yani mesela hûn li Danimarka bi deh hezaran, nizam 20,000, 3,000 Kurdana tolîne. Yani li dukanê, li pazarê, li mektebê, li di otobusê de Kurmanca me Anadolî ye Kutuga ye Hecilera ye Încove ye Celka ye Xirpinare ye Qerejdaxê ye Qirşêre û nav hevdu da kurmancı dem dikine. Ji bo yani ki ya dem dikinî hêna yani mesela vi darê yani qeqek tam kurmancı dem nekin ji kurmanciyê kelime heytine yan jî Yani gî mix dikine ew jî hê hen jî hene zaten nav malbata wextê ke ez terim mesela işte em ter nîvandar der kudin malê işte yekî gundî me em ê meskînî wan jî kurmancı dan dikine kurkê xere kurkê xere kurmancı duzanine tim dibîzine tim yani qek tim aktîf nawe jî yê tim hey yani yani ez wê azê de pozitif mes dikim yani inşallah jî bixe aktif bin yani merî tengî jî gerekê yani merî bixe aktif be merî bixe lêkolîndariyê xwe bike boy dîroka xwe ma yani aktif newî nayê ez na kurkê xwe re ez ser da nestîm ez me dostê me na na jî em kurmancı denkin kurmancı denke bîr meke tim ben hatırlatmış kînî Weng weng merî tengî ew dikê qêm digire yanî. Qêm digire baş e. Hema biya min me pir deng kir. Çikê tu ji me re kulamkê bî. Tamam mamosta. Er yani kulamkê bî ma temaşa me ne me seyirciyê me jî ma nebîn vana pir deng dikine ma guh bidin müzika tê nermik û xweşik. Spas. Ji me re stranekê bêje. Şûna xermana pane singê gewrî bigerdane dîsa fîşeke li hewane tirsim paşiyê xeberdan Şûna xermana pane singê gewrî bigerdane dîsa fîşeke li hewane tirsim paşiyê xeberdane lê lê bukê lê bukê biro bi şev li sûkê şûrê dev bavanakê por dirîjê aqil çûkê lê bukê lê bukê biro bi şev li sûkê şûrê dev bavanakê por dirîjê aqil çûkê ha. Çivîkê li teqê wîye wîye ez derketim seda zûyê li nav gund şema te heye bûka ecer reviyê çivîkê li teqê wîye wîye ez derketim seda zûyê li nav gund şema te heye bûka ecer reviyê la Lê bûkê lê bûkê bû bi şev li sûkê şûrê. û babaneke por dirêjê ya qiliçikê lê bikê lê bikê bû bi şer li sûkê şûrê de û babaneke por dirêjê aqil çukê. Gelek baş e. Her bijî. Spasî dikim mamoste. Her bije. Hemû celikan kaçekê ji me re qala kar û îşê xwe bike. Te çend kilam berhev kirin, te çend klîp çêkirin, tu niha karê çin dikî yanî dest te de çi heye çikê tengê ji behsa wan bike ji me re. Tamam mamoste. Min heta niha pênc şeş klîp derxistin. Ez jî 2014 pelva li di YouTubeê de me. Min wê şiva jî me 2016 bi rojnamevan kek Adem Özgür va me dara mestê dest pê kir û me kameraman ez bûm me li derê tev me ew jî derxist û İşte wek din stûdyo min heye. Ez yani ez sal sal parçekî çêdikim. Me parçe weng nî weng qolene bi min parçe bixe bixe işte ez no dest pê dikim min tişk diye di fikir kewetiye min ev bere bere çêbe gelişmiş be wara şûnikê işte mestikî tu dû ez ha mayî te ez vê derxim tamam vay tamam. Ma keşfetî dû na va derketî ferqî xe pir nayê yani ma tişkî teng ferqli be yani bo wê va mîna va projektina mîna ew kêne yani ez navim yani veng bixe bixe dikeve yani Mîna topa berfê. Mamoste dengê te qut bû min dest ha min got mîna topa berfê te dest pê kir lûx diwe lûx diwe gir diwe fikir fere diwine tu jî aynen tu jî bi ser dikevî bernama te dert tê meydanê tu xulî biçê dikî. Yani şimdi yani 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 tu meski cila şor ki te ya zaten şore yani wa yani wa helbesteke ez çê dikim yî niye min yani min veng yani işte tava kal pîro dimam çend salin işte daka minê tava minê ji şiva xaltiya min jî heye tava rûdinin ye qala tiştî bera hekiyete zemanî bere bikin ez cîlo vê deqê dostim Te got çi va navî ve çû falan va şorana heytim dikim arşîve xe yani va zaten interasa îsên veng bûyî merî heytine veşêr dike veşêr dike cîro şixa bere lazim tê şixa bere ha şivan û şivên de va ewka qafiye yaxşmiş tê nayê tu cîlo heytinî wen çê dikî hevala pirs dike yani yê veng veng işte mineta gotî çê dibe yani. Baş. Tu yek jî kare tu kamera dikişinî, montajê dikî, te got stûdyo te heye. Enstrüman jî zaten tu hemû enstrümana lê dixî mala te ava. Kilama dibî, gotina berev dikî. Va karan karekî zor e, tu çim ser dikevî yanê çengê behsa wê bike. Erê kekê. Erê zaten zor e yani şimdi niha kamera tu dare hîlkê de tu bigrî tu hîlkê de yani zaten müzik çawa û şiva müzikê bazen tava nawe yani tu müzikê tu tengê distirî tengê qêlib çêdikî tu tu dê ez niha de qêlibê çêkim na fikir nehena tu wê çêdikî paşê yê min yani metodê min ê farkliyê zaten heval nem profesyonel hene yê veng lê meskin kakê tu nav de çin derdikevî nizam ya wê ji duwêne. Yani pir zehmet e. Hîlkê de tu terî kar karxe yani yani şükür zamanî minî tengî dibe yani naber naber ez li kar jî tengî tişta çê dikim em tême li vi derê jî stûdyo min gendî hesave yani kelekê malê ez her mi dare bixwînim çêkim çêkim warim giran giran mîna danî merxelê tengî ew ki xeyê prensîp ki xeyê Ya bên stêla xolî tê yani giran giran ecele me tine tu li ke du kudere bigê me ferq nake yani çêbû şiva yek jî prodüksiyon çêbû şiva ma hebe prodüksiyonê nî rengê mühim e xerê bi min ma ma tine bejîye be yani çima derek yani. Peki, yani ez, peki niha tu. Te heta na te bi xwe ji wanî ziman te klîp çêkirine, vîdeo çêkirine li ser sosyal medya belav bûne, belav kiriye te, kanala te YouTubeê jê ye. Erê. Gelek kesan li vîdeoyên te, muzîk klîbên te mês kirine jê memnûn in, jê jê hez kirine. Fikra te ya albûmeke tune ye, çima tu albûmeke çênakî wek mîna hevalê din dengbêjên din, stran kilam min bêje din? Mamosta boy albûmê yê din dem nî dema albûmê bi yê min bi perspektîfê min çunkî albûm çêkirine ew berê de hêw yanî tamam hefteyş kilam çê dikirin bi wê jî pê îş dikirin ya her diçûn konsere yanî kar wî zemanî li ser muzîkê ez nayim hîn pir bû farklı bû. Niha jî ev albûma heta çê dibe yanî ez performansî min ez wê albûmê çêkim ancak 10 sal in ya zaten 5 6 7 kilamê stranê min hene. Erê ez albûmê çêkim 10 sal şiva ez yê daha jî çêkim ez bin bo albûmeke. Ye veng be yanî yek jî zaten her tişkî mîna te gotî ser zan înternetê duê tiştî veng hîn destî sên de huneriyê te bû şiva yedin yani tiştîk mere heq neke tune yani merî her tişkî bike program tengî te az çok program fam kirî anlamış kirî te tengî instrument lê te tengî ji fîlma çêkirinek yê dibe yine gerekek tu para bidî fîrma tune yani ez nî boxlî kesî me şükür yani giran giran tere. Ê baş. Yani di pêşerojê de tu tu CD û nizam Ya çingil mingila çenay. Yani CD mîna materyalekê yani ew jî mîna tu tim tişkî çekî ew jî ji ew ke doğadan gidiyor yani. Sebebê tabiat boş. Ê baş. Baş. Me ez na warim ser tiştekî din. Tu kilamên me yên Kurdên Anatoliyê çim dibînî? Biya te kêmasiyên xwe çi ne? Hevalên kilama dibêjin çi şaşitiyê dikin ya jî pozîtîv negatîv tu ji bo ekê wan çi dibêjî, çi difikirî? Yani ez veng dûn me ji bo wana yek xweş çê dikin jî hêne pirin yani yani kilamê me berê gê xweş in yek mesela işte geleriye xelkî me serbilind qanat pir tişt yani vanê gî hazîne ne bo min bo me giyo yani derxistina meydanê em gotina vanê gî xweş in giyo jî ewkî xey kûr e yani hekiyatê xey gî ya belkî saet du sê hîn zêde bibe jî yani vana bi zûskê çê newin yani vana gî her tişkî bi çêrok û xey her tişkî sancika xey û her tişkî yani. Êşaka xwe, hekatka xwe, dîroka xwe heye. Tabii ki. Ew te motive dikin he. Ew jî yani kêmasiyê niha tengî hêne çünkü yani veng kilamek niha çêdin disa rê produkt duê yani tiştîk berê de heytine tengî du şorê xwe din doyîne dovîne ser hene ya pir dikin weng ez tu ew nekim weng jî yek jî tu ağzî ez ter bim ağzî müzikê de zaten ew xetine gelişmek pir tinan yani nizam bi perspektîfê min weng e. Yek jî yani nivîsandin nî qole tu jî yani te jî pirtûk çêkir pir xweş bû yani te pir zehmetê kir tu bîrnebûne do jî çend sal yani evkî te pir emêgê te bûyî kurmanciyê jî kurdan jî pir e. Yani nî tiştekî qole meriv binivîsîne pir zeman dixwaze yani me her kes îşî xwe yani bî ki ez vî îşî dikim me xerê bi min ma ser dostin ma hîn zêde bişuxlin yani. Baş e. Kek hema ez gelek baş e. Ez na warim pirseka din. Tabii ki. Em warin mesela tu müzika modern dikî em warin ser mesela müzika modern. Tu kilamên me yani di dîroka me de di êşa me de di giliyên me de di şînên me de tu kilamên me bi formên modern çêdikî formekî din formekî modern çêdikî duê müzika modern müzika modern çi ye? Biya te bi klîbên me va li hev tê. Tu çi difikirî? Yani Yani aslında qalibe müzik yani kalamên me û muzîka modern tu çi dikî vana tu çin li hev tînî li hev tê yani cî dibîne şûne dibîne. Bi yê min nare dî dibîne yani cevabka basit. Ama ez veng doynime yani demê hîro zamanî hîro demê farkliyê. Em nat bela bunî em mesela gudara ser klamê her kesî dikinî her stîlike dikinî. Dem te görine merî tengî qaliba jî bigöre yani ez me merî tengî mesela ez bixe müzikê xera nayê müzikê modern ez vera dum evrensel müzik yani سه چهار سالی بر ve ta Beethoven, Bach, işte Mozart wana gudar dikirin yani yek niha tu halen wana gudar dikî ji wana de ez tişkî heytin me ji yê modelin de ya niha vê çaxê de tişkî heytin me yani merî müzik tişkî ki veng tiştî timî xweş e yani şûnke de dan nestiye yani tu مینا veng çiçekî tim veng biroza têkeve şeklî müzîkî veng yani ez veng doynime mer derek ser bişuxle yani hîn jî imkan pirin yani ser yani Ê baş. Peki xelkê li bi dîtina te xelkê me insanên me ji vê formê hez kirin. Ya arê yan jî na yani ya hez dikin pirin. Ez bi xwe jî hîsetmiş dikim yani hîsê min ew yek pir privat yani taybet min mesaj dişînin hene pîroz dikine merî şad merî dizane yani ha merî boşe boşe em tişta çê nakin yani. Hilke de jî tabii ki ji hena re provokasyon e jî yani yani bixe bixe hevalê mêran dige em vo çi yani vî çima verkiriye ve kulama. Ew jî yani ew tişta jî tişkî rastî ez wê jî qebûl dikim yani zaten her tişkî bi sancî yani ta tişkî çêkir wextê dergûş te dunê jî ew jî bi sancî tê dunê yani sebebê tişkî ecer yani tim ev bin yani ez vê jî bêm yani müzika otantik jî ez pir saygı min e û yê modern jî mere çi dixwaze ma çeke çêbûnê me re tim lazim e ma xortê me cîvanê me ma xeşiva nagirin tişkî heye dilî wana da tişkî heye ma hewîse xwe nîlin yani ma çekin va tek ser müzîkê ne ma her alanekî Kurd boyî hem boyî kurmanciyê pir tişta çêkin yani ma güvenmiş xebin. Mala ta ma Kurd güvenmiş xebin ma bawerî xwe bixe hebin ma zimane dayîkê nav evde da denkin ma kurmanciyê xwe Kurdiyê xwe bîr nekin hêstên netewîtî di dile wan da ma bimê ewna daxwazê me ne hemû can 48 deqe ne weqt mîna aveya cema heriqî çû em êdî berva dawiya bername xwe tenê mala tava ji me re bûyî mêvan te behsa zarokên me ciwanên me Danimarka kir te ji me re bi müzika xwe modern ji me re çend stran gotin her bijî mala tava ez bi navê Çarpel Medya û bernama xwe deng û rengê Anatoliyê gelek spas dikim. Ez jî spas dikim kekê. Bi min jî pir kêfxweş bû yani min jî veng fam nekir veqît bi qes zû çû yani pir xweş dibe yani pirsne yani pir ewkin yani merî va tiştana zaten nav hev jî dem dike yani bana mühim yani girîng ji bo milletê me yani. Baş e her bijî. Ez carek din spas dikim. Ez jî spas dikim. Mala te ava temaşevanên ezîz em carek din hatin dawiya bernama xwe reng û dengê Anatoliyê tay tay lewendê bûkê şivano em hatin xilas bû em hatin carek din dawî em ê xatire xwe ji we bixwazin hîn me xatire xwe ji we nexwestiye ez dixwazim tiştekî bînim ziman tê zanîn ku pandemiya korona li welat gelek berfireh belav dibe em li vir dibîzin. Li gunda, li bajara, li Kurdistanê gelek belav bûye, nexweşî zêde bûne. Di sosyal mesafe xwe biparêzin. Vê navbere tengê ziyaretê xwe kêm bikin. Hevdê varona pirpaç vekin. Qur'alen tibbe doktora gotî, zanayan gotinî bikar bînin. Ma hûn gî xweş bin, silamet bin, her bijîn. Mala we ava hûn dîsa bi hezaran hûn ba me bûn, we li me temaşa kir. Em hatin dawiya bernama xwe bimînin di xêr û xweşiyê de. Em ê heftekî din îna pêş me bi navê Deng û Rengê Anatoliyê bernamaka nû da, mijaraka nû da dîsa li ba we bin em ê tevaf sohbet bikin. Êvara we baş, xêr û silamet be. Hevalê Rejîna dikanin ji me re stranaka hemû bidin ser ekranê. Darhêşine li ber malê Nav nebarone heta salê Xedayê jir kendalê Benda gulê dim salê Darhêşine li ber malê Nav nebarone heta salê Xedayê jir kendalê Benda gulê dim salê Dayê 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 Vira disa brûske bayê Sizîl canî min bela bûye Daka min tenê maye Dayê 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 Vira dîsa brûske bayê Sizîl canî min bela bûye Daka min tenê maye. Bigirî nîvî şevê rawe Ser singî xedeme heşabe Derdî giyara heval me Royî ro kes dor nabe Bigirî nîvî şevê rawe Ser singî xedeme heşabe Derdî giyara heval me Royî ro kes dor nabe Dayê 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 Vira dîsa brûske bayê Sizîl canî min bela bûye Daka min tenê maye Dayê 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 Vira dîsa brûske bayê Sizîl canî min bela bûye Daka min tenê maye. Dayê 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 Vira dîsa brûske bayê Sizîl canî min bela. bûye da ku min tenê maye.